Ahi ji derdê dil dikit, herçî nedî azarî çerx, derbê li navê dil didît, lamê sifet nûbarî çerx. Tinsîneyan pêkanihîn, amanca wan têran emîn, dama belayê derkemîn, her goşe durmadarî çerx. Bıraxwetînin xenceyan, aşık dînav işkenceyan, tavê te dilber penceyan, her dem ji nû şûngarî çerx. Ku an latîfin gulîza, şûna gulan rastîne xar, liftê ji bêlbul ahûza, navê cihî gulîzarî çerx. Sedbaziyan ev huqqebaz, tînid bê hîle